Ku berî vê tu li Oslo bû. Berî li Oslo bû. Piştî vê tu 98 de hatin vî bajarî. Û 20 sal li vê derê dikane. Ji Bakurê Kurdistanê ye. Helbestvan, romannivîs, çîroknivîs û wergêr e. Tijî sîngê wî evîna Kurdistanê û Êzîdxanê ye. Ev bajara xwe wek seranser wek muzexanekê ye. Zimanê Kurdî ji alavekê ji hevtêgehiştinê ji bo wî gelek zêdetir e. Newaf Mîro ji dayikbûyê sala 1968 yê malbateka Êzidiya Wêranşara Bakurê Kurdistanê ye. Ji sala 1987 ve digel malbata xwe li Almanya dijît. Li vî welatî xwendiye û kar kiriye. Ez tişekî Almanya gelekî jê hez dikim. Li Almanya tu carî kêmasiyê xwe ve naşêre. Nabêje wela me kêmasî nekiriye. Nabêje pêşiyê me bêguneh bûn. Nabêje. Li Almanya de çanda lêborînê ber ku tu şaşiyê re kare bibê şaş. Tu tiştê qewimî re eger pêşiyê te kiribe tu karibe îro bejna xwe jê re bitewînî ya çoka jê vede tu kare bide bêje lêborîna xwe bixwaz. Doya nazike. Doja ku hatiye mehkemê. Ji nîva temenê xwe zêdetir li Almanya derbas kiriye û ezmûna mişextiyê ew zêdetir bi êzidiyatiyê û kurdbûnê ve girê daye. Heger kurdbûna me ya êzidîbûna me ne di bin wisa bin gefê de bûya, belkî me va bervedana nekira. Ew ziman û hezkirinek hanê gi nebûya, ji bo min erkeke gelkî a nivîskariyê hebe li ba qelsê xwe be, li ba civakê xwe be, li ba însanê xwe ê parastin cêr pêwîst e, ê cêr divê wîya biparêze. Li dinyayê de ez xwe weke kurd dibînim, ne di dinyayê de. Loma kurdî dinivisînim. Ez nava nava Kurdistanê de, nava Êzdixanê ez êzdî me, tenê êzdî me. Û ez naxwazim bêm kurdê êzdî jî. Tenê êzdî me. Êzîdî me ji du ra spî me, hinan bi şûr, hinan bi fetwa, hinan bi îbadeta xwe ez dikuştim. Hinan bi stranan, hinan jî bi pênûsa xwe, hin jî ya spî ez reş dikirim, reş reşa dilan di dilê xwe de min kuşt. Hinan nanê min, hinan mast û penêrê min, hinan silava min heram kirin. Kuştina min helal, mal û milkê min helal, jinên me li xwe helal kirin. Êzîdî me, ji du ronûra spî me, ez roj û ronahî me, ger ez nebim dê her dem reş û tarî be. Ez êzîdî me, ez êzdî me, tenê para min maye ferman û şîn û girîn e. Fêrbûnek însan û avakirinê. Pênc dîwanên çapkirî yên helbestên Newaf Mîro hene. Derbareyî forma wêjeya herî xweş û şirîn li cem mirovan ew dibêjit. Helbest ji bo min destpêk e, destpêkeke bê dawî ye. Helbest êşeke, êşeke, evîneke ya ku hev du timam dike. Ber ku di jiyanê de însan heta kare êşê yanî his bike însan dijî. Yanî êş bi xwe jiyanê jî. Eger em nikaribin êşê his bikin ew tê wateyê ku em jiyanê fêm nakin û em najîn jî. Û însan çiqasî karibe ku bi êşê bihise wê ê hember xwe jî neêşîne. Ez dibêjim ev nivîskarî ber ku gelek carî divê tu vê cidiyeta kehanê bigire. Ne tenê fikir, fikir gelek carî. Her çende ew hîn jî genc e û çansê berhemên zêdetir jê heye. Newafî heşt roman hene û yek ji wan mîna science fiction dihête hejmartin. Û heşt romanê me hene di heşt mijarê cuda de û ez me hewl da em karibin bi viya re asta romana xwe Asta romanek a kurdî a bi kurdî tê nivisandin, a bi zimanê me kurmanciya a jorîn ge tê ew kirin ge em me bilind bikin me gelek cûre nivisand. Yek jî mesela weke romana a yekem a science fiction hat hesibandin. Du kes yek mirov ya jî. Di mirov. Li gorî Newafî zimanê kurdî ji bo mirovê êzidî taybetmendî û girîngiyeke cuda heye. Ji bo her kesekî çiqasî zimanê wî girîng be lê ji bo êzidiya duqat girîng ber hemû qewl û beyt û û zanîn û û çîrok û destan û lawijê me bi vî zimanî ne. Loma karê karê ziman Vehûnandina ziman weke newaf ji xwe re weke îbadetekê dibîn. Yanî ez karim bêjim îbadetek li goreyê xwe ji bo vî zimanî kirî. Di Newrozê de werim ez sorgul û binefş im, hemayloka dor bi neqş im, bedeweke xwebexş im. Erê zivistan e li binê erdê ji bo Newrozê li ser kar e. Çawa tarî û ronahî ye, ronahî bi tariyê avise zivistan li Nîsanê dizê, şax vedidibin li darê guzê, ez ê bêm, bihar ez im, adar ez im, Nîsan ez im, gulan ez im, jiyan ez im, keça kurd im û ez Kurdistan im. Newaf bi plan û bername nivîskariyê dike, lê ew dixwazî derfet û temen alîkar bin ji bo ew zêdetir kar li ser êzdiyatiyê bike. A ez herî bêtir dixwazim li ser binivisîn ber ku ji bo min ew xaleke gelkî girîng mijarê kesek li ser ranewestiya mijarê ne ji bo reklamê. Yanî ne ji bo reklama a vî alî û ya wî alî be û mijareke ne ji bo navekî hanê ke tu bêjî lê mijareke a herî ez dixwazim ku li vê derê ew bikim min ke bibêjin mijara êzdiyayî. Gelek tişt yanî gelek baş ke ew simbol, remz ya nav ya ew hene di virê de hene. Lê di va simbolê hanê ya va remz û ev gotinê hanê nehatine vehûnandin. Nebûyî dîmenekî ji dîmena di serê însana de biafirê. Ya dijî ya dijî gelekî şîrovekirina a rîtualên nava olî jî. Şîrovekirin şîrovekirina a dua a peyva jî. Yanî ne weke di asteke hanê a bibêje ku her însanek karibe tê bigihîje. Gelek carî heye min xwest di mesela hanê de vir dibin nava miletê me de bi zimanê me, bi berhemê me. Berhem û pertûkên çîrokan yên Newafê bavê sê zarokên nû pêgehiştî ji malbat û dayik û baban bo zarokên wan hene. Ewî çîrok bo zarokan nivîsane. Her wesa wî wergêrana ji zimanê elmanî jî kiriye. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.